Êva Ramadan jineke ji bajarê Hesekê ye, ji yekemînan yekemîna jinan e, Kurd e ku li Sûriyê doktoraya yasaya sivîl bi pileyeke bilind bi dest dixe. Êva heftê vê mehê piştî çend salan ji westanbûn û xwendinê doktoraya yasaya sivîl li Zanîngeha Şamê wergirt. Wê bi xwe sala 2010an beşê yasa bi dawî kiribû. Di sala 2019an de jî macester yan jî master di yasayê de bi dest xistibû, niha jî dibe doktora yasaya sivîl li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Doktora Êva Ramadan, doktora yasaya taybet a sivîl ji Şamê li gel min e. Doktora Êva bi xêr hatî û pîroz be li ser xêrê be ev doktoraya te. Kêfxweş bûm bi rastî. Sağ ol. Spas ez kêfxweş im ez waram. Min meraq kir tu zanî berî te kesekî Kurd jineke Kurd li Şamê doktora di yasaya sivîl yasaya medenî de çêkiriye? A berî me hebûn a. Aha yanî baş e ev çi ye doktora Êva yanî beşê ku te xwendiye tu tê de doktora çêkiriye çi beş e? Me qanûn xas, qanûn medenî me mewdûek îxtiyar kir ser mesûliyet tebîb. Ji ber li cem ji ber li Sûrî qanûnek xas tune ye di vî mecalî de ino bil mesûliyet tibbiye yanî. Û gelek deawe çêdibin, gelek extaê tibbî çêdibin. Fe ez û ustazê min ê Muşrif, Profîsor, Ustaz Diktor Fewaz Salih me qerirand em di vî mecalî de binivîsin. Aha pir taybet e ev jî beşekî cuda ye yanî meselen hûn ê çi bikin meselen hûn ê yanî di di warê tibbî de tenê ew bikin tenê îxtîsasa we di warê pijîşkî de ye eger xeletiyeke şaşiyeke tibbî çêbû hûn ê yanî ew dibe meseleyeke hiqûqî di wî warî de hûn ê kar bikin? Ê me ev çend sal ez dixwînim û min behs kir gelkî û min gelek qewanîn anîn. Min îtîmad kir ser yanî qanûna Ferensî, qanûna Lîbî, Libnanî, Cezairî. Me nerî ino van dewleta çi kiriye. Min hawilan di talî piştî min vîsand 325 sefhe teqrîben min meşrû qanûn danî mewad biheys înşallah Gilceme çêbû muşerriîn yanî no rûniştin lejnak çêbû belkî li van muqterehata binerin û tiştek wilo yanî xas bi mesûliyet tebîb em deynin. Mualeca extaê tibbî dike, tawîd gi mişkîlak çêbû gi xetaek tibbî çêbû meselen. Cezayê wê çi ye doktora Êva? Meselen cezayê wê çi ye? Meselen tixtorekî li hemû derê çêdibin normal e. Meselen cezayê wê ji çiqas dest pê dike heta çiqasî diçe eger doktorekî şaşiye kir li hemberî nexweş. Ev mişkîle eno li cemel Sûrî qewaid xasa tune em vedigerin qewaid amê çi heye ê qadî mewdû dialijîne fe ême me xwest tiştek xas hebe bi vî mecalî yanî em bihewlînin eno Yani ême mirekizand ino tim lîcanê tibbî hebin, muhayid bin, bihawilin binarin bê mişkîle çi û karîbin bialicin. Aha, yanî niha di qanûn de, di yasa de li Sûriyê maddeyên xas taybet bi vê bi vî mecalî di vî warî de tune ne. Na, tune ye. Em vedigerin el-qewaid el-amme yanî. No bişekil bişekil am mişkîlak çêbû ya şexsek meselen tade lê hat wê wê çi bike yanî tiştek xas tune ye bi nexweş û tabîb yanî diktor. Niha ez dîmenan dibînim keçeke te ya yeksalî heye ez dibêjim ne? Ne şaş bim. Emir dirêj be, temen dirêj be. Hem dayikê, hem xanima malê, hem master kir, hem doktora xelas kir bi dereceyeke bilind, hem dûrî bajarê xwe yî. Ev çawa doktora êva çawa te dikaribû bi hev re yanî tensîq bikî, biguncînî, bi hev re bikî van karan? Ew jî ez yanî Dûrî ehlê xwe ketim. Bes bavê Muca min gelkî musaneda min kirin. Yanî tim ji min digotin xema tiştekî ne. Apê min Muhammed Xêr Sayîx e. Ez gelkî şikra wî dikim. Ew jî li Qamişlo bi min texsîr nekir. Zilamê min leano ez belişîm bi doktora û ez zewicîm. Zilamê min jî gelkî qenc û gelkî musaneda min kir. Fe me tim dihawiland em wextê xwe binezimînin û ino ez karîbim kar bikim. Yanî teban tim her tiştek derîba wê heye yanî ekîd tiştek ser hesabê tişkî yanî. Dihawiland qeder el îmkan. Aha, alîkarê alîkarê te jî baş bûye yanî cewekî baş atmosfereke baş ji te re peyda kirin. Proja te çi tê çi bikî yanî weke wek mektebekê tê vekî tê li hinek mekteban kar bikî tê çi bikî dema pêş te? Proja te çi ye? Bi rastî ê min ji berê de min hez nekir ez di muhamat bişixulim. Yanî ji berê de min dixwest ez dîrasat ulya bikemilînim û înşaellah tedrîs yanî. Berî ana ez muîdê bûm muderrisan dî li camia û înşaellah ez ana xelas bikim şehda xwe museddeqa xwe yanî îstîlam bikim. Tê dersan bidî. Tê dersan bidî. Înşaellah. Kêfxweş bûm. Înşaellah. Gelekî spas tu bûyî mîvana min. Careke din pîroz be. Gelek Mala te Gelek ava. spas û ez gel ez gelkî kêfxweş bûm ino hûn iştexilîn û hûn tim yanî بتسلطوا الضوء على wilo incazata û Em we ji bîr nakin. Ez her demê dibêjim hûn bi ser kevin Doktora Êva hûn bi ser kevin dereceyê bilind pileyên bilind bînin em we dikin mîvanê xwe we bi dinyayê didin nasandin bi rastî. Gelek Em kêfxweş dibin her demê kesên weke te serkeftî bibînin di rojên zehmet de. Doktora Êva Ramadan, Doktora Yasaya Taybet a Sivîl ji Şamê. Gelek.